Werin pêkve li ser Sûriyeyê rawestîn pirseke giring e. Destûrê demkiyê Sûriya bêy Kurdan. Kongreya Niştîmaniya Sûriya bê Kurdan. Hilbijartinên qirara vê mangê bihêne kirin bêy Kurd û navçeyên Kurdan. Nûke jî gefa encamdana hêrişek operasyoneke serbazî bi hevbeşî di navbera Şam û Enqereyê her li dijî Kurdan. Aya li Sûriyê kî qirarê didetin? Hikûmeta Ehmed Şer'e yan jî Erdogan û Baxçelî ne? Van pirsan dê ji hêjayê Farûq Hac Mustafa, berpirsê rêxistina Ber Bi Çav, mêvanê min e dê bipirsim. Hêjayê Farûq li stûdyoyê mêvanê min e tu bi xêr hatiye ser çav. Ser çavê min ehlen. Bi kurtî û kirmancî li Sûriyê kî qirarê didet? Ehmed Şer'e yan Erdogan? Ew bi rastî yanî bersifa vê bersifeke yanî tune ye. Yanî bersiv tune jî re. Çimkî li Sûriye sê çar dewletin bihêz hene biryarê yanî biryara Ehmed Şer'e dide. Û Ehmed Şer'e jî ne hêza xwe heye, ne îrada xwe heye û ne kare tiştekî bike. Ne xwedî qirarê ye. Lê Tirkiyê xwedî nufûzekî pirî mezin e li ewê de, yanî di Sûriyê de. Loma jî te dî ku heta darê dewletê erebî dibe here Tirkiyê jî. Wezîrê wî ê em bibêjin ê xaricî. Ev gotin û tehdîd û nizam çî ku ev çend roj ez bi xwe yanî ke kesekî mutabi û ez diho jî ji Rojavayê Kurdistanê hatim. Di sê tişt hene ez tişkî mutmein im. Yek jî min berêz General dît, yanî berî 14 roje berê min dît. Ew camêra yanî naxwaze ti keysê bide ti terefî ku şerek li Rojavayê Kurdistan were çêkirin. Yanî xebateke baş dike ku were çêkirin. A yekem yanî berî General Ez dibêm gorî naskirina min û gorî xwendina min, yanî cenabê serok jî ne tenê yanî piştgiriya doza kurdî dike. Jê re xemek mezin heta îstîqrara yanî cografî û xelkî Kurdistanî jî dike. Ev jî tiştekî muhim e û eleqat û nufûz û yanî bîtirî wê. Piştre ev keysa hane ku general nade. Ku te ew çêbibe. Loma jî te dî Îlham Ehmed her yanî di di vê fitreyê de dorê 15 roj bûn. 15 roja de yanî di derba belkî yanî hevdi dîtine. Û piştî çend rojê dîn dîsa jî hevdi dibînin. Ew Îlham Ehmed û Es'ed Şêbanî. Ev Es'ed Şêbanî jî bi rastî ne şexsiyekî yanî hema wezîr xaricî. Es'ed Şêbanî di pîvandinê de Hêza wî mestirî Ehmed Şer'a jî yanî ev camêra. Ev yek gişkî jî yanî ev gavên hane ku ez karim bibêjim qesed da vî Îlham Ehmed diçe ew ê tev diçe Şamê gişkî ji bo ku ti keys û firset ji ti terefa re tune bin. Ti vî ti vî tiştî dêne rastî meseleke din e ha. Yanî em dibêjin temam Hesedê şer naxwazîtin, rêveberiya xwe ser şer naxwaze. Lê Şam û Enqere hewleke dî, axiftineke dî dikin. Mesela ev du roj e li pey hev Bahçelî dewleta Tirkiya dibêjîtin Şam û Enqere bi hev beşî dê operasyoneke serbazî li dijî Hesedê û YPGê encam bidin eger hat û xwe hilneweşînin. Temam. Ez vê niha ew gotina Dawud Bexşelî ez yanî nêrîna min muxtelif e. Nêrîna min ne wek nêrîna îlam e. Dawud Bexşelî ev tesrîha ji bo hundirê Tirkiyê ye ne ji bo yanî Rojavayê Kurdistanê yan jî yanî di Sûriyê de ye. Na na ebeden ne cidî ye û nikare bike. Û ez hêvî dikim niha bike. Yanî ji vir heta 22 Eylûlê ne Ehmed Şera û ne Erdogan û ne ti teref ku tu Kurdistanê jî elan bikî nikane şerekî ji te re ava bikin. Çimkî dixwazin xwe bigihînin UN'ê, dixwazin yanî di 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 civata civîna a a Meclis el Emin de a New Yorkê de Ehmed Şera xîtabê bide. Çimkî di dîroka Sûriyê de ev serokê di diyayê we here û min jî do jî got. Yanî Nuredîn Etasî çû ew jî serokê demkî bû 67 de. Yanî berî em bivin bi sê sala û niha jî Ehmed Şer'e diçe. Loma jî ew ya ne hazir e fişengekê jî biteqînin. Fişengekê dîsa jî ne hazir e biteqînin. Ema bise rast e. Ku biteqînin niha rewşa Sûriyê. Ne rewşa ku wexta Beşar Esed Em ji hêviya derkevin. Tamam. Ne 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 hêvîne ne hêvîne. Em ji fakta jî. Ev mu'teyat in, ne hêvîne ne mu'teyat in. Na yanî qirar û metbexa ew e metbexa Sûriyê li wa yanî li li wa em dibê erebî dibê miseles. Yanî miselesê Îsraîl û Urdun û û wê ew e. Niha Tirkiye nikare yanî bi bi yanî bi serbixwe qirarekê bistînê. Çimkî Îsraîl jî di meseleyê de heye. Çimkî Elewî jî meclis siyasî çêkirine. Duhî bû Tirkiya gotî HSD, HSD, HPG bi hevkariya Îsraîlê dixwazin Sûriyeyê parçe bikin, Tirkiya li pêşiya wan bisekine. Ez bawer dikim belkî ti têkilî jî mabênê wan de tune ne. Yanî ne û gazinc jî hene, gazinc jî hene ku yanî ev têkilî tune ne. Çimkî yanî Sûrî heta Durzî jî û Elewî jî û hemû kes dibêjin ino têkiliyê Kurda û ew ê bi hev re tune. Ev tuhma tuhma me ye. Yanî ez si sal ne karê rojnamevanî dikim û ev tu darî kîjanî Ereb re rûdinî dibê eleqetê we bi Îsraîl re heye. Û Îsraîl ti eleqeta me ti eleqeta me vê re tune ye. Ne ez ez vê bes ez vê vê sûretê bitegînim. Rewşa Sûriyê ne nika yanî ne ne hazir e Ku fişengek were teqandin di mersela Dêrezorê de jî. Te dî li ber avê çi çêbû, li Swêda çi çêbû? Li Swêda, ji bo Swêda û ji bo tiştê hane li sahil çêbûyî û pêre li Swêda çêbû. Niha jî yanî ew tehdîd û nizam çîk û çîk kerem kir ka ewna karin ê nikarin. Sûriye yanî ku bikaribin ewa yanî qedera Sûriye ku kê biçê xelas. Biçe Teqsîmê û biçe Enfekî mezin û biçe yanî hezar tiştî ê we di Sûriyê de were çêkirin. Temam. Hêjaya Farûq. Bi kurtî muxteserî, HSD dibêje heta destûrekê nû ji bo Sûriya nehête nivîsandin, destûrekê hertimî hemîşeyî tê de mafên Kurdan, erkê Kurdan diyarî nebîtin, HSD xwe hilnaweşînît û nabîte beşek ji Artêşa Niştîmanî ya Sûriya. Anku bawerî tune. Wê çaxê gef ji Enqere û ji Şamê tên divê ku îro sibê bibî. Hesedê jî dibêjîtin yê ku pabend nabe Şam e ne em in. Ewan bawerî ji bo me çênekiriye. Ez te re bibêjim mimkun li me biqherin jî cemaetê Hesedê û Mesedê û partiyên me Kurdî. Ez hêvî dikim li ser ve qerarê were sekinandin bi rastî. Çi dewleteke unsirî yanî di biryara di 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 54 de divê dewletek ne taîfî were çêkirin. Ev yek. Ê di diya ev em em di vî qirnî de ne ji me re dewletek yanî bi ser ser navê Ereba. Were çêkirin. Ev ne dewlet yanî ev nam nameşe yanî dewlet li ser esasî qewmiyata nameşe. Ev yek. Ê di diya ez hêvî dikim ino bilfiil em Kurd karibin yanî gorî nêrîna Kurdî a a a hevbeş a mişterek a yanî konferansa Kurdî were çêkirin. Ew ya bive yanî xelfiya me siyasî bive bive yanî mêjûyê me ku em ser wê bixebitin. Ne merkeziyeta demokrat herî dumahiyê qal kirine. Ev mustelahat û siyaset û ew îdeolojiyet dêne êlekî. La merkeziyet yanî federalî ye. Yanî federaliya were çêkirin li Sûriye, demokratiyet li Sûriye were çêkirin, mersela ino mişareke yanî yanî ev ev mukewinatane hemû yanî çi Druzî bin, çi Elewî bin, çi Kurd bin, çi heta jin. Tu dizanî yanî ev dewleteke bê jin e. Jinekê tînin bes tîmsal tînin. Dewletek bê jin, dewletek bê Dewleteke bê mejiyê jinan dibe dewleteke çawa be? Tim şer be he? Yani ev nameşe, yani ebeden nameşe. Tamam. Min ez hîro hîro min bi xarijiya Amerîkî re yani karmendekî wan re ez axifîm. Heta niha ez bawer dikim ino xarijiya Amerîkî jî di mersela teqîmê de. Gor nêrîna min teb'an ne tesrîh e. Bes gor nêrîna min. Heta niha ewna jî yani ji vê halê nerazî ne. Hêjayê Farûq, binêre. Destûrê demkiyê Sûriya bê Kurdan, Kongira Niştîmanî bê dengê Kurdan, hilbijartinên vê mehê dihêne kirin bê navçeyên Kurdan. Ka Sûriya Sûriya kê ye bi rastî? Na axir îcra yanî a dewre dawê lijnak ji bo edala întîqaliyê ava kir yekî Kurdî hanî ku ne ji me. Ê ser wê zêde kem, tu zanî çi çêbûye li Efrînê? Li Efrînê her çi dadwer û parêzerekê Kurd heye li dadgehê ji karê wî hatine derêxistin. Ê? Yanî. Ka cihê Kurdan li Sûriyeyê li kî ve ye? Cihê Kurdan li Sûriyeyê li ser erdê xwe û li ser axa xwe ev yek. A di diya bi bi eleqetê xwe û bi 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 hêza xwe ê yanî ne ma hîdina Kurd hîdina rihanekî Sûrî tê ser avakirin. Baş e. Yanî Sûrî hemû dibêjin dibê lazim e Kurd hebin. Û hêviya xwe di Kurda de dibînin. Ne mesele nezeriyet e. Kurd digehne ku derê hema zelal ji min re bêje. Aya federaliyet e ne merkeziyeta demokrat e ku anha jê behs dikin yan jî hîç ji vana nîne dikevîte bin hukmê Şamê. Ti cara Kurd nakeve bin hukmê Şamê û Sûriye bê federaliyet û bê bê ev nemerkeziyet nameşe. Nameşe wa şer'e jî û dewletên hane ku rehanê yanî bêmane hêviyê li ser vê mersela merkeziyetî dewletê datînin wa ew dewletana jî bifeşilin. Em li ber asîfake pire mezin in, ev asîfa yanî wa wa dewletên hane esasî Rojhilata Navîn gî guhartin tê çê bibe ye. Loma jî yanî na meselen ev proseya Şerek wê çê bibe bo yê armancê. Şerek wê çê bibe ji bo yê armancê federaliyet e ne merkeziyeta îdarî ye demokrat e. Niha mersela Wê çê be yan ne? Mersela şer min diho pêr Kobanê got. Min got mersela şer şer hey tehsîl hasil e. Yên şer ke were çêkirin yek derba te hêzekî mumkin ne ne hicûma te kin mumkin tu şerekî çêkî ji bo yanî guhartina hinek qewadî ê siyasî yanî qewada lu'ba vê bi erebî dibêjin. Yanî ev mersela şer û û xelk tê kuştin û xelk nê kuştin ez bire xûna min jî herê. Yanî ez misteedim xûna min jî herê. Çimkî ku xûna min çû wa li ser cîl pê min re wa sivik bibe ye. Hey temene her tiştî heye lê Sûriye ku dixwazin Sûriyeke musteqir ne tehdîdê bi cîranan re bike ne li Tirkiye û ne Îsraîl û ne xeyrî Îsraîl û ne Iraq û çi cîranê me hene. Sûriyek yanî nebe cî tehdîdê ji xeyrî xwe re dibe Sûriyeke yanî mişarke tê de hebe, mişarka mukewinata ne a efrada. A dewr rola jine tê de hebe, mafên hindik mileta tê de were parastin, mersela demokratiyet û tedawil silke. Tu zanî wezîrî seqafa roja hane dibe wezîrî seqafa û dibê we Dimeşq lena île yewm el qiyame. Ev çanda hane ku ne tedawil silta. Yanî ne tedawil silmî li silta yanî. Ev çi çand e? Ev ne çand e yanî we Dimeşq lena île yewm el qiyame. Ya te çi yanî ev çi çand e? Tu nikarî ser vî dewleta ava bikî. Ev şe'r e. Ev yanî yanî xiramekî siyasî ye. Manşet in, propagande ne. Yanî ev ne. Loma jî ez dibêjim Sûriye heta bimîne Sûriye. Dibe ne navendî bê û ne navendiya wî yanî qas yanî bi mane têre hiqûq mafên xelkê mukewinata bike. Yani Kurd in, Druzî in, Erlawîn in, Çerkez in, yanî Siryan e, Siryan amlekî muhim e di di meselê de. Niha diho pêr yani heta Mesîhî jî. Yani Mesîhî tu çi qasa tu li alemê dinêrî rehanê li ser hespê me datînin û hespê me jî hespekî beza ye. Loma jî ez dibêjim ev tehdîda yani dewlet hemû jî Sûriyê bûyî hîdina yani istismarekî daxilî çi ji Îsraîl be çi li Tirkiye be çi bîtirî yani dewletekê pê yani pê karê xwe hêndirî dikin pê eleqetê xwe û etrafê xwe muarada hikûmeta pê pêk tînin. Ev tenaxa me ke ji bo babênê Erdogan û Dawud Bexçelî ji bo wê ez yanî bê Mezlûm Ebdî û bê kesek heta ev yanî îtîfaqiya hane çêbûyî a Mezlûm Ebdî tevî em pê yanî me got ev ya hed el edna yanî ê tewrî nizm e jî. Bendê yekê mersela mişareket mukewinate ka Heta dihûnî yanî serê berê muwezfînê me nehate got. Muwezfînê me yanî diqewitînin. Ev yek. Ê di diya mafên Kurda û kafet hiqûqa destûrî ye. Bira terefekî sisiya were vê vê tehrîf bike kafet hiqûq destûrî ye. Ji miletekî wek Kurd umrê xebata xwe 100 sal e binê çi jê re derdikeve. Ne mersela şiarat û mezacê dewletan e. Ev heqekî siyadî ye nêvê xwe heq teqrîr mesîr e. Ji miletî Sûrî hemû re. Wela dilê te jî ewqas tijî ye ez ne bawer im ez bişêm hemû derd û kedê te, daxwazê Kurda, armancê Kurda di heykelê vê Sûriya bê Esed em nikarin bi çend deqeyan bînin ziman mixabin. Lê hêviya aştî aramiyê ji bo Kurdan li her cihekê lê bin. Gelek spasiya te jî dikem hêjayê Farûq Hac Mustafa berpirsê rêxistina Berbiçav. Gelek spas bi xêr hatî.